Belê temaşevanên hêja em gihîştin mijara xwe beşa sohbetê di vê beşê de hûn jî dibînin ku me stûdyoya xwe xemilandiye. Îro bi taybetî em ê li ser jiyana portreya Yusuf Akgül bisekinin. Yusuf Akgül ku van fotrafê ku em bêjin van resimê ku hûn dibînin ew wî bi xwe çêkiriye. Jiyaneke wek bêjin zehmet kişandiye lê Dawiya wê de dawiya wê gelekî xweş e. Yusuf hatî, Yusuf tu bi xêr hatî, ser çavan hatî. Merhaba. Tu baş rehet î înşallah. Allah razı olsun. Ez zaf kurmancî nizanim, qusuro ku min nenêrin. Coro tirkî, coro kurmancî ez ê xeber dim. Tişte no e. Yaw çi dive? Hema ev wî kenê te bes e ji me re yaw. Wey Yusuf, tu ser çavê min hatî Yusuf. Tu ji Agirê ne se Yusuf? No. Eslê xwe. Memleketo ma Iğdır. Iğdırê? Hı hı, erê. Tu ji Iğdırê? Şeş, heta şeş salê ez Iğdırê do ma, ma. Tu mayî? Mayî, mayî me, erê. Paşê cêran kişand, kişiya me ser cêranê, cêran kişand, ez hatime Ankarê. Çocuk yuvası. Pêşiyê re digotin Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu. Niha Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı wê derê de yurt yuveyê de 11 18 18 sala. 18 sala tu li yurdê mayî piştî wê tu Yusuf em ê behsa jiyana te bikin. Malûm e tebî yanî jiyana te di nav wek bêjin zehmetiyê derbas bî ez ê çîroka te wek bêjin çawa hatî hatî vê astê nihatê di van resma çêdike em ê vana jî xeber din em ê van jî xeber din Yusuf tebî temaşevanê jî di destpêkê de jî min got yanî min got dema ku meriv li xwe binêre meriv ê fedî bike ji ber ku hunereke wisa sineteke wisa di destê meriva de tune lê Yusuf Bi vê asta xwe, bi vê hewla xwe tiştekî wisa vexistiye. Mêvanên duyemîn jî ew jî li ser ekranên wek bêjin trt Kurdiyê de di nav civakê de tê nasîn, Nasrettin Toksoy e. Hêja em çî bi xêr hatî? Sax bê, gelek Tu baş î rehet î înşallah? Baş im şükür, hûn jî baş in înşallah. Mala te ava be. Hêja em îro tembûra te te rakir tembûra xwe, tu hatî vê derê. Belê. Em ê stranê kurmancî em ê bêjin. Em ê bêjin. Malûm e vê tembûrê dema ku derdê meriva çêdibe, dema ku kêfxweşiya meriva çêdibe, Dema ku rewşa meriva hema li hevketî be, çelovah jî be, meriv radike û meriv derdê xwe jê re dibêje. Nizanim îro ew ê gelo ew ê derda ji me re bêje yan ew ê stranên sivik ê kêf kêfî ji me re bêje? Walla bira ez çawa bêjim zemaneke nêzîk de hevalekê me jiyana xwe ji dest da. Em ê Xwedê rehma xwe lê bike înşallah. Sax be Xwedê stayê. Em ê pişkek huzun bêjin. Hêja min tey malûm e. Niha jiyana me Kurda da gotineka me heye. Şîn jî ya me ye, şahî jî ya me ye. Ne wisa? Yanî ev her du jî rastiya jiyanê ne. Çawa meriv tê dinyayê ne wisa? Çawa meriv tê dinyayê hewqa xwezayî be, normal be, mirin jî divê meriv bi wî çavê lê binêre. Tevî kesekî ku meriv jê hez bike û ji nava meriva here zehmet e jî. Zehmet e feqet yek dimirî diye em tev nikarin bimirin. Jiyan didome. Belê. Belê. Saeta te xweş be. Mala te ava be îro em ê hem stranê me yê sivik jî bêjin hebkî de hebkî. Em ê bêjin kek em ê bêjin. Ê saet xweş. Tu ji Sêrtê bû ne se hêjayê min? Bi eslê xwe ji Eskîf in em. Ji Eskîfê. Batmanê Eskîf em ji Îro ez her tişî şaş dikim ha. Em ji wê derê çûne Qurtelan. Ji Qurtelan. Tabî zû ve belkî berî 300 400 sal. Mezinê me ji Eskîf çûne Qurtelan. Ji zarokî de jî ez li vê me. Ama ez dest ji memleket naqetînim. Salê carek du carî bijî ez diçim û têm. Maşallah. Tu li niha li Enqerê dijî? Niha li Enqerê. Tu niha li Enqerê. Niha hêjayê me ez dixwazim vê yekê jî bim. Tu dî her kes çîrokeke wî heye ya. Belê. Mesela her kes çîrokeke wî heye ku mesela dest bi hunerê bike. Mesela Yusuf çîroka wî heye em ê hîn bibin. Belê. Çîroka te jî heye ez bawer im dema saz xistinê. Belê rast. Em ê van jî xeber din hêjayê min. Baş e mala te ava be. Temaşevan hêja îro bi taybetî em ê behsa du portreya bikin, du kesayeta bikin, du şexsiyeta bikin, hem jiyana wan hîn bibin hem jî em ê li vê derê fotraf çêkin. Yusuf ew ê ji me re îro tu fotraf çêkî Yusuf. Erê. Ne wisa? Ez ê pratîkê bikim. Pratîk tiştê wisa. Ha tiştekî pratîkê. Tiştê wisa hêsan rehet yanî. Hem pê dewexe ez ê çêkim. Belê. Hem jî pê milexe. Saet xweş. Yusuf li vê derê ya rast ez bawer im niha gelek temaşevan jî meraq dikin, jiyana te meraq dikin. Niha milê te ji ji dayikbûnê wisa bû? Yanî tu çawa çêbûyî wisa bû yan piştî wî? Ez hinekî yarimaz im. Hinekî dê zaf. Yaramazî. Zav yaramazî. Axsa îdirê diçûme meyteyê, meyteyê qapanmiş bû. Belê. Pênc salî ez diçûme meyteyê. Meyteyê qapanmiş bû. Bava me me piş pişand ber pês. Zaf pês hebû. Tu pênc salê bûyî? Erê ez pênc sal no ez pênc salê hem ez hinekî çûme meyteyê paşê bava me me bire ser Pêz koyunların başına gönderdi. Belê belê tu çû ber pez yanî? Ha erê. Wexta ez çûme ber diçûme ber pêz paz pêz zaf ez her nok Eynî ye şu an eynî. Erê. Me kişiyo ser cêrona mezin ew trafoya me kişiyon. Ê tu wisa ji ku çi îşê te hebû li wê derê? Te meraq kir tabî kî. Meraq. Erê meraq hinekî yaramazî kir hinekî me hez dikir tişte Tişta tu hîn bû. Tiştên ecêb yanî ê balkêş. Erê erê. Ema ew meraqî me xwe kir. Paşê. Ceryan bi te girt li wê derê. Ceryan min kişand me hovît. Me 30 metreyî hovît filat at me filatmiş kir. Me bûne Îdirê, Îdirê do bawe min re îşte aîle min re gotine ev ê biin ya bimire we boşna hatine viro. Paşê me birine Qersê, Qersê jî dîsa iso gotine got iso gotine. Me wê derê hildom hildom birine Erzurumê. Min sê meha Erzurumê do mayî paşê me wê derê jî Gece me rev kaçırmışlar. Te revandin? Erê, erê revandin. Kî te direvîne? Doktora wê derê wê çokê gotine evo sol bacaxa wê çi bacak? Mil piyê te. Sol piyê me gerî em jê kin. Erê, erê. Em jê kin ya buya kongiran bavê min jî gotiye evo zot yanî milê wî çûye ez nahîlim. Pî wî jî here. Pî wî jî here. Min revandine wê derê Yoyloy, Îdirê de Yoyloy. A şeş meho min wê derê de min komê de, kömürlük, komê de min ema saklamışlar. Wexto ez wê derê dimînim, vê derê de îşte goşta min dikeve, kê min diwîne gi digrîn. Belê. Di vê navberê de ew wan fotrafê ku dertên temaşevanê ja li ser ekrana we ne, evana dîmenên Yusuf in. Tabî Yusuf malûm e çîrokeke gelekî dûvê dirêj e. Yanî piştê wê ev ceryan te digire, tabî gelek çîrok ser te derbas dibin. Erê. Lê te dev ji heyatê berneda. Te dev ji jiyanê berneda. Niha ez dibînim hem tu wek sobervanî yanî tu melevaniyê dikî û tu jî hem jî resma çê dikî. Ev vana çawa dest pê ez ya rast yanî meriv dev ji heyatê bernede, meriv wê ew meriv kêmasiya xwe nebîne. Ev çawa dest pê kir? Ka tu karî behsa wan bikî? Allah razı olsun. Anî em dibêjin Xwedê mezin e. Belê. Gerê em bixewtin Xwedê wê çoxê hinda me. Ama gerê em bixewtin. Ama ez bigirîm ez ê xwe re bigirîm. Ez nan nexwim ez ê xwe re nexwim. Ez hema wê derî bisekinim ez ê xwe re bisekinim. Gerê ez mucadele bikim. Kê min digot hûn hûn çiqasî bigirîn bigirin. Alayın. Bigirîn he. Bigirîn. Ama ez nagirîm. Gerê ez bixewtim hepinize kanıtlayacağım kendimi. Yani Maşallah. Ew kir. Paşê ez hatime yurdê min wê derî do ez başû bûm resmê, ez başû bûş bûm sporê. Ema Yani te çawa zanibû ku ya te bikaribî sporê çêbikî? Ji ber ku ji ber ku hem spor hem jî resim mesela dest dixwaze. Ne wisa? Yani wek bêjin her du meslegên en zor te hilbijartiye yanî. Te gotiye biraz zor be ez ê bi ser bikevim yanî. Wele tişte meriv zor bike wê çoxê rind be. Gerî hani zoru başarmak önemli olan. Yani ez zorî ez niha vê derê me. Ez min zorî başarmiş kiriye ez vê derê me. Min gerî Ama çi bibe bibe gerê ez kafamda. Min digot ez ê evê bikim. Yanî çi bû ev ger zor e waniya ema ez niha evê çoyê rahat Dikarî bixwî. Dixwî dikarim bixwim. Dikarim şekirayê bavêjim, dikarim ez ev bikim. Yanî tu dikarî karê xwe bikî, karê rojane bikî bi rehetî bi tena serê xwe. Ema heta ez hatime ez evê bardaxê heta ez bigirim sê salan min xewitî. Min zaf kaş dan, min zaf ema enka xwe xûn kir. Ema min got na ez pes nakim, gerê ez bikim. Pêşiyê bavê min cuya min ya biwîne, paşê hevalê min biwîne, niha jî topluma biwîne. Yanî iso diwine model, însan iso diwe model. Wexta ez diçûme wê derê min mile min zeîf bû. Min tirmixê dikir. Iso zor û ama ez min digot ez ê bikim. Min tirmixê dikir, min giho dikişand. Min xulî dikişand, xulî toprax di min xulî. Ya walla Yusuf tu tiştê wisa dibêjî yanî ez ez ana têk çûm ha. Allah razı olsun. Çûm ez ana dej programê berdim yanî. Hema ez dixwazim werim te hembêz kim ya. Ey maşallah ya. Yanî ez kesem înanmiş nadikir. Ama min xwe xwe re înanmiş dikir. Min digot ez ê bikim. Min so ya min qet pes nekir zor û ama zor û min digot ama diketim dîsa radibûm diketim dîsa radibûm heta ez hatime niha niha jî ez dixewitim. Niha jî dixewitim tişta ez e gerê ama wê derê de duyerê dûz heye gerê hani benim oraya tırmanmam gerekiyorsa ben oraya tırmanırım. Şart sebepse yanî sebebê heye ez ê wê derê tırmanmışim. Yanî tiştê ku ez niha ji te fam dikim, tiştê ku ez dibînim wê enerjiya te yanî tu tiştek têxî hişê xwe ne wisa divê tu wê bikî. Erê, erê. Heke tu wê nekî heta ku tu wê bikî tê bixebitî. Erê. Weka vê mesela çayê. Ne wisa? Sê sala tu ji bo çayê qala tu vexwî tu xebitî. Tamî. Niha niha jî talebe me heye. Ez cara diçime üniversiteyê geçen hafta Keskin'deydim. Keskin ku derê? Keskin Kırıkkale Keskin. Tahtakale. Ha, Kırıkkale Keskin. Kırıkkale Keskin. Me wê derî de üç 3000 talebê merve wê derî, zora wê derî min gişkî de me empatî programê min kir. Min derdikete ser sahneyê min wan re nolo min eq dikir. Min pê eqê dixine deva xwe qelemê ema nava wana eq dikin. Pê linga xwe bilgisayarê kullanmış dikin. Hani Türkçe söylemek istiyorum. Kaymakam Bey, Milli Eğitim Müdürümüz, Sayın Vekilimiz Abdullah Bey, hepsine buradan da teşekkür etmek istiyorum. Ewana wek bêjin alîkariya te kirin gelek ne wisa? Yanî wek bêjin ji te re yardim kirin ne wisa? Li ber te bû, li ber te sekinandî bû, ji te bawer bû. Tabî niha Yusuf ji bo ku meriv hewl bide, ji bo ku meriv tiştekî bixwaze ku meriv bi ser bikeve yanî başarmiş bike. Divê tabî sebeb hebin. Ne wisa? Sebeba herî mezin çi ye di jiyana te de? Yanî eşqa heyatê ye çi ye? Sebeba eva heyat ya min e. Gerê ez dik bisek yanî dik durmam lazim. Ez ama ez dik bigire dik durabilmem için gerê ez bixewitim. Gerê fikrê xwe ez xwe bikim. Ez hewet ya min e. Belê. Ez çi terî yaşamış kim heyata min isa bibe. Me ez hez nadikir mesela zor hevala me merga mezin ne bênê hinda min bigirîn ne jî min re dalga geçmiş kim. Mesela ya dixewitim min daha zehf dixewitim. Min diçû min topê dilîst mesela ne disekinê. Wek tiştek giran hildida mesela. So güçlenmiş. Ana ya rast dema xwe tê ku meriv dibîne kesekî ku wisa li hemberê em bêjin mesela em bêjin kesekî ku wisa kêm endam e. Yani mesela em bêjin ya milê wî tune ya jî henekê xwe pê bike. Di derva de meriv dibêje ya ya tu çima henekê xwe lê dikî? Lê ew ji bo te bûye ewk. Wek bêjin bûye qamçiyek yani. Ne wisa? Qamçi. Yani ez yaramaz û mesela min hez dikir yaramazikê. Belê. Mile min hew jî ez ê yaramaz im, mile min tune jî ez ê yaramaz im. Hanî awa min qe nego awa mile min, min digot tamam mile min tune ama ez ê çi terî dîso bikim. Min hema ewê dişûnmiş dikim. Heyat dewam dike yani wisa? Heyat dewam dike. Erê yani heyat dewam dike. Min qe gerê me pes ne pes etmesin. Gerê me pes etme yani pes pes neke. Mücadele bike. Hema me dewletê me mezin kir. Dewletê yurdê de me mezin kir. Allah razı olsun. Ana Yusuf malum e yanî hinek însan dibin wek dibin wesîle, hinek însan dibin alîkarî lê hewla mezin di rihê te de heye ez bawer im. Yanî kesê ku Wek bêjin tiştekî ku tê ber wan avîn ez nikarim bikim ez ê çawa bikim. Erê. Aslında evîna ji bo heyata te yanî kesekî ku li te binêre ew ê xe divê xeber nede. Em ê sohbet bikin Yusuf. Tamam Allah razı olsun. Xwedê ji te razî be. Mêvanekî min dijî heye malûm e îro hem em ê behsa resmê bikin hem jî behsa muzîkê jî hinek bikin. Kekê Nasretîn te çawa dest pê kir? Te çawa bavê te bû? Ya rast di wek bêjin di kurda de Kesekî ku dest bi muzîkê bike divê ya birayê wî ya bavê wî ya jî eqrebayek hebe yanî di malbatê de. Kesekî wisa heye nizam gero ji te re bû pêşeng. Kesekî wisa tune ye. Tu ne ji wan î wisa. Ji zarokî de tabî eylime min bi aleyê muzîkê ve hebû. Hê em li gund bûn hê em nehatibûn Enqere jî hebû. Piştre em hatin Enqere zeman tê de derbas bû ez rojek di otobûsa belediyê de bûm. Li Enqerê bûyî dîsa? Belê belê li Enqerê. Afîşek min dî. Dibê ji bo Koroya Büyükşehirê, belediyê, Belê. wê korîstan bigirin. Min got wila ez jî herim têkilî vî bibim. Eynî rojekê weke îro cumartesî bû. Em çûn ketin sinavê de 386 însan têkil bûne. Wê herhal de deh 15 heban bigirin. Ez ji bîr nakim. Em nav karin bidin kî sinav dikir. Be te got belediye ji xwe dikir, belê. Belediye dikir Salih Turhan. Halk Müziği sanatçısı bû di Kültür Bakanlığı de. Ji min re got bi kurdî bêje. Li Anqerê. Not û şeşan de li Anqerê ji min re got bi kurdî bêje. Em vêgê ji wextê têne bi hew de em behs dikin. Ez wiha sekinîm. Yanî min got ev henek dike, ev min diceribînî. Min got bi kurdî. Got erê bi kurdî. Wela min bi kurdî got. Got de ka uzun hewa jî bi kurdî bêje. Min got bile bî. Min got normalde digot wê em ê lîste daleqînin kê kar kiriye sibehê wê kifş bibî. Ê min heme li cî ji min re got sibê tu dost yek bîne û were têkilê xebatê bibe. Bi vî awayî me dest pê kir. Tabî ev tiştê ez bêm 21 sal, 22 sal çêbû. Tabî tu wengê genc bûyî, xort bûyî. Niha wengê dengê te xweş bû aniha? Ez vêge jî genc im keko. Ez vêge jî. Na na gencîtî yanî wek dengî re dibêjim yanî. Têdî pijandina dengî heye. Deng miheqiq deng wî çaxî êdî xweş bû. Yanî ciyê ku ez wî çaxî derdiketama wê derekê vêge wextê ez dertême wê ez ferq dikim di dengê min de hişkbûn çêdibî. Çixare tu dikişînî? Belê. Çixare tu bikişînî hê endekê te. Ya tu tu ev ana karê hunerê ne karê te ye? Belê. Tu bi vî pere qezan aborê xwe. Na na. Wek hobî ye wê çaxê. Ev hobî ye. Ev hobî ye. Karê min înşat e. Înşat e. Heta ez wiha bêjim. Ez bi deng di qoroyê de me. Enstrûman li malê hobî ez lê dixim. Ez bi zarokan ve Aîle min belkî ne terefdarê vî tiştî bû yanî ne terefdar bû derken. Mesela dawetan de dawetê memleket gund bê babê min bê kurapê min çênedibûn. Miheqiq tê Dengê wan xweş bû. Belê belê dengê wan xweş bû. Wê çaxê malbatê hebîye xwe rê ji te te gotinê. Dengê wan xweş bû zanebûn di vî konûyî de. Feqet enstrûman nebû. Enstrûman nebû. Enstrûman di aîlê de kurapekê min. Ew jî weke ku digotiya bê eğitim, kara duzen. Wî bi xwe lê dixist. Piştre min standiye. Ew jî li malê bi hobî olarak. Nexwe ez bi deng di qoroyê de me. Ya rast min niha dengê te zaf meraq kir. Na meraq neke yanî. Ka tu dikarî ji me re têkişî çi lêxî te çîro çi hazir kiriye? Wela me tiştek hazir nekiriye. Ji xwe baş ew e ku hema wisa çî bête aqilê mirov, mirov wî lê bide. Ê de ka kerem ke tê kurdî bêjî. Em ê bi kurdî bêjin belê. Tika kerem ke ev te saza xwe ya dirêj te haniye. Wela sazê me yê kurt tune yê kurt û dirêj tev ev e. Te ev mikrofon hilde îşala. Belê belê. Hêviya temam di jînê de Bê kes mame di vê dinê de Heyfa min ê li wê heyfê Li mirinê çare nabe. Heyfa min ê li wê heyfê Li mirinê çare nabe. Teskal kirim bi ciwanî Lê ez xort bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand Bahar çû te payî zanî. Pelê dara min te weşand Bahar çû te payî zanî. Birîn kûre cebar nabe, bi dermanan rihet nabe. Heyfa min ê li wê heyfê, li mirinê çare nabe. Heyfa min ê li wê heyfê, ku li mirinê çare nabe. Teskal kirim bi ciwanî, lê ez xort bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payî zanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payî zanî. Saeta te xweş. Wala dengê te gelek xweş e. Elhemdulillah. Ev sazê jî ne rehet e ku meriv hem bêje hem jî lêxe. Rast e. Dibêje kesekî ku hunermend be tê li sazî wî pêşî binêrê. Ka saz lê dixe û pê re dikare bêje nikare bêje. Belê. Ne me got bi deng ez dixwiro dema. Saz sadece li malê hobî olarak. Belê. Weke ku digo Her du bi hev û dû re heqet ji min re zor tê. Belê. Çimkî ez bi deng dûyê de me. Wê farqlî be pêşiyê de me got, eger tiştekî we çêbû me got bi zûwîtî bêjin, em ê orkestra xwe bînine vê derekê, wê çaxê we bibînin. Em çawa dibêjin? De gotin em xwe bi xwe, weke ku digot li mutfaq em ê bi hev re bipêjin, em ê bi hev re bixwin. Me got bile bî. Saeta te xweş be hêja em ê mala te ava be. Em ê disa sohbet bikin tabî mesaj hatine di derbarê vê mijara me de. Yusuf gelek mesaj ji te re hatine yanê gelek yanê wek kêfxweşiya xwe hanîne ziman yanê gotine xîreta te enerjî dide moral dide me hemiyan ji Batmanê astengdar komeleya astengdar a ew ê min wan mesaj şandiye gotiye siba we bi xêr be Yusuf gotiye ji bo kesên ku astengdar in û dibêjin em nikarin tiştekî bikin mînakeke örnekeke pir baş e gotiye. Mala we ava be, Xwedê ji wan razî be bername wek bêjin şandine. Ji Mûşê jî mesaj şandine gotiye siba te bi xêr be. Yusuf re em zaf silava dikin. Em Yusuf dawetê Mûşê dikin. Komeleya Astengdar e ya wan jî mesaj şandiye. Saeta te xweş saeta we xweş be. Yusuf gelek mesaj hatine ji te re. Hebekî gotiye Yusuf nizanim gotiye dikare strana jî bêje. Dengekî xweş e gotiye. Dikarî kilama bêjî? He. Wela nizanim. Ha ez şey Tirkî. Tu Tirkî? Erê Tirkî. Kîja heye? Wela adê em vê derê ew çi bêje ez ê eştekê. Tu dikarî bê lêxî keko? Çi zanî Ka tu kîja heye? Halk müziği bir şey. Halk müziği. Kîja heye tu kîja bêjî? Kan vê de em denemekê bikin ka çawa. Hê me eyar nekiriye ha ev cara ev wiha me wisa qewimî. Heyecanlanmış. Heyecanlanmış. Ê were bîra tu bîne bîra xwe. Ez jî di vê navberê de mesaja bixwînim. Tu bîne bîra xwe. Ez kê mesaj dike der memleketê merve me de topluma me ez gişkî re teşekkür dikim. Gerê em bir toplum bin. Yani dünyayı da em güçlü bir toplum bin. Teşekkür dikim ez gişkî re. Tabî mesela hinek jî hene ji ber ku kurdiya te çek ew ke sist e mesela hinek mêvanê me jî gotine mêvanê hêje Yusuf hewqa xwedî ezmeka mezin e hewqa xwedî eşqeka mezin e gelek astengan gelek tiştê ku zehmet in Wan bi ser dikeve, dibêje bira kurdiya xwe jî baş ke. Hêdî hêdî, hêdî hêdî. Ez bawer im tu wê jî deynî ber xwe tê wê jî hel bikî yanî Yusuf he? Erê, na ez ew nakim. Yanî vê derê em gi tek milet in. Belê. Yanî çi heye kurdî, turkî, çerkezî, rûmî yanî kê heye. Yusuf ana malum e ev seriya Yeşilçamê ye yanî lîstikvanê navdar mesela Ez bawer im temaşevan wî jî gelekî wan nas dikin. Mesela Turkan Şora heye, Kemal Sunal heye, Kadir Înanir heye, Cuneyt Arkin heye ku em jê re dibêjin Cino. Me jê re digot Cino Malqoçoğlu heye wisa. Lê Herêma Kurdistana Iraqê Malqoçoğlu gelekî nav û deng e, gelekî nav û deng e. Mesela tiştekî kesekî ku em bêjin xwe ji derekî bavêje wir de jê re dibêjin yaw tu Malqoçoğlu yî. Yanî wisa bilêv dikin. Vê seriyê te çêkir. Ji xeynî wê mesela portreya Evan xizkirina van portre gelekî zehmet e. Tu bi çawa bi devê xwe çêdikî? Ez pê devê xwe Devê xwe çêdikî? Tabii zehmet e ama gerê em ew zehmetî qatlanmış bin wê çokê tişta xwe rind çê derdikeve. Belê. Evana gi kulture me ye. Em wana re mezin bûm ez. Wana re mezin bûm. Em tev wana re mezin bûne. Ha em em gi wana re mezin bûne. Gerê em wana re sahip çıkmış kin. Yanî Kemal Sunalê, Cüneyt Arkınê Malkaçoğlu çê awno gi merve toplumê ne, merve Türkiyeyê ne. Gerê kültür Yeşilçam Kültür Müzesi. Ana Yusuf tu tu tenê portre çêdikî? No, ez portre jî çêdikim, ez tişte zehf mezin jî çêdikim. Ez tiştê diwarê de jî çêdikim. Tiştê bêzê bêzê de ez erdê bêzê mezin erdê de seriyorum. Ez wê derî de tişte mezin jî dikarim çêdikim. Yanî sere min de geriye. Belê. Niha tu em bêjin îro tu ji vir de derkevî. Ew pêşenga te yanî sergiya te li metroyê heye? Erê. Hê jî heye? No, min wê derê kaldirim. Ha, ez erê ez sponsorê bulursa ez hez dikim Tirkiyeyî paşê jî dinyayê ez vana re ew dikim. Pêşê îşte Kırıkkale Keskin'de ez hem sergiyê vedikim hem jî derdikevim ez zor û mervo ro xeber didim. Söyleşî, empatî ez programê ew dikim. Her du jî tev duim. Ama mesela Allah razı olsun min davet etmiş kirin. Wexta min davet dikin ez diçim kê derê du e. Ez diçim ewê derê hem ez sergiyê vedikim hem ez tanışmış dikim hem de yeni yetişen nesil için daha güçlü, daha kendine güvenen insanlar olması adına bunu Türkçe söylüyorum. Çaba gösteriyorum. Ez çaba derdim. Yanî Yusuf ev çend sergiyê te hene mesela pêşengê te hene? Heya niha bes te çend heba ew kir? Şeş heft sergiyê min bû ama. Şeş heft sergî. Ewa koleksiyonê de yek bû no du sergiyê min ew kir. Min Enqerê de metro altê de yek jî Kırıkkale Keskin de min vekir. Ama pêş pêşiyê vana de min pênc şeş sergî min vekir. Hema wexta ez çûmê Polonyayê, me Polonyayê de. Oo tu çû derveyî welat jî maşallah. Me 11 12 yani 15 ülke gezmiş kir. Yani me geriye me wê derê de sporê kir. Me 2005 Dünya Paraolimpik Olimpiyat Oyunlarında me Türkiye'yi de pênc beşincilik getirdim. Maşallah. 2005 de, 2005. Erê, 2005. 2005. Niha tu Finlandiya Espoo da. Niha tu sporê dikî? Niha niha ez dikim. Dîsa îş dikî? Ez yüzmey kurmancî zaf nizanim ew. Sobarî. Sobarî ez dikim. Erê. Me engelliyo öğretmenlikê ez dikim. Maşallah. Öğrenciyê min hene ez niha ji wan re dikim. Wellahî Yusuf tê ku tu van tişta dikî ez ez ji xwe eyb dikim. Allah razı estağfurullah. Yanî ya rast ez ji xwe eyb dikim. Çima? Yanî xebateke xîreteke wisa mezin di hundirê te de heye, wê eşqê wê ezmê heye. Yanî ez heyret mam ji vê ewkê re. Lê ez vê yekê ji meraq dikim. Niha di stûdyoyê de em ê dikarbin tiştekî çêbikin, xêz bikin. Dikarim, dikarim. Em ê çêbikin. Çêkin. Em em ê heziriya wan bikin. Tabî di vê navberê de sozekî te jî hebû ha. Divê tu stranekî jî bêjî ji me re. Çê nabe? Erê, ez ê bêjim. Em ê em ê eyar kin wê. Em ê em ê wê xeber din. Erê. Tamam. Uzun hava mesela. Ka tu navê wê bêje ji me re em em ê lêxin. Wele. Hay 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 hay. Tamam tu bîne bîra xwe. Yusuf tu bîne bîra xwe. Keko em ji te yeka dinê jî godarî kin. Bile bê. Te kîjan ji me re bixî? Dengê me pes çêbû dengê sazê. Belê. Me got sibe ye em zêde nekin qîrqîra me. Hin çêtir. Baş e. Sarê tu sara min î delalê tu yara min î Sarê tu sara min î delalê tu yara min î Şevê di xewna min î delalê tu xewna min î. Şevê di xewna min î malûmê tu xewna min î. Sarê ti yişkanî yê delalê ti yişkanî yê Sarê ti yişkanî yê malûmê ti yişkanî yê. Berê kaniyê berjêr e lê binê kaniyê berjêr e. Berê kaniyê berjêr e lê binê kaniyê berjêr e. Sarê tu sara min î delalê tu yara min î. Sarê tu sara min î malûmê tu yara min î. Saeta te xweş be hêjayê min, mala te ava be. Em ê tiştekî car bi car dema xwe tê ku me Me lêxist, me me tiştekî xêz kir. Belê. Tu di wê arê de dikarî ji me re hinek tişta bêjî, lêxî. Çê dibe, em ê wisa çê bikin. Baş e, mala te ava be. Temaşevan hêja, ji stûdyoyê Enqereyê em ê berê xwe bidin Îstanbulê. Li Îstanbulê temaşevan hêja sergiyeka Da Vinci, Leonardo Da Vinci hatiye vekirinê ku her sal tê vekirinê. Li wê sergiyê de jî malûm e Leonardo Da Vinci ressamekî gelekî mezin e. Li wê derê. Hevala me Menazîr Aslan li wê derê ye, ew ê pêşengiyê wê sergiyê ji me re bigere. Menazîr siba te bi xêr be. Li Leonardo da Vinci ya jî Leonardo da Vinci wê sergiyê wê pêşengê de çi heye gelo, çi tê pêşandan? Xêr û ser çava Huseyîn, her çi qasî em Da Vinci bi tenê tabloyên wê bizanibin jî helbet ne tenê tabloyê gelek tiştên wî ye ku hêj wê dema hatiye çêkirin hene. Îro jî li Stenbolê pêşangehek ji bo vê yekê hatiye vekirin. Ji xwe ez dixwazim derheqê wê pêşangehê de hem agahiya bidim we hem jî wê atmosfera li pêşangehê nîşanî we bidim. Ji xwe niha me Hûn peykerê Da Vinci hûn dibînin, ev nav peykereke ji şimayê hatiye çêkirin. Dema hûn tê kevina vê pêşangehê pêşî ev wêneyê Da Vinci we pêşwazî dike. Ji xwe dema hûn tê dikevin jî di navbera pênc deqeyan de jî hûn sînevîzyonekê nîşanî we didin derheqê jiyana Da Vinci de. Gelo çawa derbas kiriye, di kîjan atmosferê, di kîjan heyamê de jiyana xwe derbas kiriye û helbet Çi çêkiriye ew têne nîşandan. Niha hevalê me, kameremanê me Necati Ozatak jî wê wê atmosfera li qadê jî li pêşangeha ji bo Da Vinci jî wê nîşanî we bide. Me got em wî bi tabloyên wî nas dikin lê helbet ne tenê tablo ne, hê ji wê demê amûrên ji bo şer amade kirine. Ji xwe ev amûrên ku hûn dibînin jî piraniya wan dema şer de têne bikaranîn. Hê ji wê demê di lenûska xwe de tiştên ku hatine çêkirin di vê pêşangehê de têne nîşandan. Ji xwe em dibêjin Da Vinci ne bi tabloyên xwe her wiha di ji bo jiyana mirov jî li ser anatomiyê jî gelek xebat kirine. Ji xwe ev pira ku hûn niha dibînin jî hê ji wê demê hatiye çêkirin. Him ji bo peyayan him jî ji bo wesayîdan hatiye çêkirin. Ji loma jî gelekî girîng e. Di vê qadê jî ev jî hatiye nîşandan. Her wekî din li aliyê din jî Berhemên wî yên ku wê demê hatine çêkirin niha têne nîşandan. Ev mekîneyên ku hatine çêkirin helbet taybetmendiyeke wan heye, yek jî di yek berhemê wî de jî bizmarek tune ye. Ji loma jî kesên ku hatine vir jî bi baldarî karin him destê xwe lê bidin lê binêrin him jî dikarin bibînin gelo hê ji wê demê çi hatiye çêkirin, bi çi awayî hatine çêkirin, her wiha li vê qadê jî ew jî tê nîşandan. Helbet ne tenê ev lewra em behsa dema Ronesansê dikin, dema heyama Ewropiyan dikin, wê demê gelek tiştên mezin hatine çêkirin. Ewropa jî ji nû ve xwe ava kiriye, lewra em dema Osmaniyan behsa wê demê dikin. Helbet ev pêşangeha ku hatiye lidarxistin jî bi taybetî Stenbolê jî taybetmendiyeke wê heye. Li Belçikayê cara ewil hatibû nîşandan û li vê pêşangehê jî nêzî 20 berhemên Da Vinci têne nîşandan. Êskîzên wî yê ku di deftera wî de lênûska wî de hatibûne çêkirin niha di vê pêşangehê de têne nîşandan. Helbet tiştekî taybet din heye ez dixwazim wê nîşanî we bidim. Niha li vê cihê pêşangehê jî Pireke gelekî mezin hatiye çêkirin. Ev pira ku niha nîşanî we didin jî ji aliyê Da Vinci ve hatiye çêkirin beriya 500 sal berê. Ev yek gelekî muhîm e. Lewra hêj dema Osmaniyan ev pir daxwaz kiriye, Da Vinci daxwaz kiriye ke vê pirê çêbike. Li bajarê Stenbolê nameyek ji Padîşahê Siltanê wê demê re şandiye, gotiye, Ez dixwazim Stenbolê ji bo çûn û hatina bajarê Stenbolê pirekê çêbikim. Helbet bi wê peyama xwe jî ji Siltan re şandiye lê mixabin ew miraza wê pêk nehatiye. Lê piştî Da Vinci jî helbet gelek pir li Stenbolê hatine çêkirin, ne yek û ne do jî em dikarin bibêjin. Niha ev pira ku hûn dibînin jî hêj wê demê Ji aliyê Da Vinci wek eskîzekê hatiye nîşandan ji bo çûna hatina Stenbolê. Ev pêşangeha ku em behs dikin hefteya borî hatibû vekirin. Îro jî li Stenbolê kesên ku dawiya hefteyê nizanibin wê çi bikin ew dikarin werine serdana vê pêşangehê. Ev pêşangeha ku em behs dikin jî heta heftê Nîsan jî wê li benda serderên xwe be. Hiseyîn. Belê Menazîr gelek spas, mala te ava be. Li Da Vinci her wiha pêşenga Da Vinci bi vî rengî bû. Tebî li stûdyoya me Yusuf ji me re soz da yanî got em ê stranekî bêjin. Me jî xwe hazir kir. Em ê stranekî bêjin. Ya Allah. Wê bi tirkî ji me re bêjin. Te wisa soz dabû me. Lêke bi lêke. Pardon özür diliyorum. Hadi. Şaltı vurur pencereden bacadan dağlar kışımış Yolcum üşümüş perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden Meydem meydem geceden Uyan uyan yar sineme sar beni Dağlar kışımış yolcu üşümüş Nasıl edem ben Uyan uyan yar sineme sar beni Dağlar harami açma yarami Perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni Neydem neydem sen beni Ey olmaz dertlere düşürdün beni Dağlar harami açma yarami Nasıl edem ben? Madem soysuz gönlüm bende yok idi Neydem neydem yok idi Niye doğru yoldan şaşırdın beni Dağlar harami açma yarami Nasıl edem ben? Evet. Saeta we xweş. Ev gelek baş Tuna bu devamı. Teşekkür ederim. Tamam keke. Allah razı olsun. Mala te ava be. Ana me me strana xwe jî got, me sozê xwe jî anî cî. Divê tu ji me re tiştekî çêkî. Çêdibe? Erê. De Allah. Teşekkür dikim. Ew karê te ye, te wî bi rehetî çêkî. Kîja rakmê? Reş, sor. Ya reş. Ev ê dibe? Aha, dua. Ev ê dibe. Şimdi evin nuha yaha bisekine. Ez band dikim. Baş ev. Erê. Ez bijdînim. Aha. Peki. Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Tamam e? Aha. Saat xweş. Ya dune jî dikor min dim. Ev jî reş. Ya sor. Ev jî ya sor. Teşekkür Ez ji vî ederim. derxim? No no. A a bro bes. Ha. Kek keko tu jî em çê dikin, tu jî wisa bi navê de bêje. Çê nabe? Wala ez jî godariyê we bikim bira. Te te ji xwe te li me temaşe ke ez piçek bînim pêş de, piçek ez bînim pêş de venakê. Tamam. Aha. Tabii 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 Yusuf yanî hem ew ê çê hem çê dike, hem devê xwe çê dike, hem jî bi destê xwe çê dike Yusuf. Evet. Te çê ji me re çêkî ez bêjim ama Wala doğa, doğaçlama Doğaçlama bir şey çekim. çekim erê. De Allah. Doğa da te tiştekî doğaçlama. De çê dibe. Tamam. Maşallah. Kekê Nesrin tî ji me re yekî lêxe da. Hem lêxe hem jî me godarî ke. Ma çê nabe. Hê vîna maye yani hê em çê nake xilas nabe. Ez evê çê dikim ava ya polîtîkayê nîne. Ava ülke me ye. Belê. Alê çê dikî? Erê. Di vê navberê de tu çê dikî ez yekî dî sîl kim. Tu maşallah te te zû çêkir ji me re te zû. Tamam. Ez em ê em ewî sîlmiş kin ya qedûnê. Ka okek peçete. Ka ez peçetekî bînim. Aha. Te çiçekê wekî din. Leyê ez birê. Ez vîna divê divê te çiçekî zanî ew niha mesela te portre çêdikiye. Tamam ez yekê. Mesela ana tu dikarî portreyê min çêkî? Wele wê derê hinekî zor e. Ama ez. Tu nişka va sekinî ama ha tu. No ez gerî. Zahmet e min çêkirin. No saçaya te rind e. Ama gerî ez profesyonelî çêkim. Loma sözüm e zaten. Agirê dilê te. Harûrîn bûme li ser bejna te Ez şewitîm agirê dilê te Harûrîn bûme li ser bejna te. Oy hoy dilêm hoy ez bimrim Hoy hoy dilêm rih û canê min Oy hoy dilêm hoy ez bimrim. Hoy hoy dilêm rih û canê min. Babê te axa ye, xwediyê gunda ye. Min ne mal û milk e. Ez dilê te me. Babê te axa ye, xwediyê gunda ye. Min ne mal û milk e, ez dilê te me. Oy hoy lê min, hoy ez ê bimrim. Hoy hoy dilêm, rih û canê min. Oy hoy dilêm, hoy ez bimrim. Hoy hoy dilêm, rih û canê min. Saeta te xweş be kekê Nesredîn. Weylo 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 dayê xerîbim dayê. Şarab û kam reşe weylo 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 Şarab û kam reşe dayê xerîbim dayê. Gundiyan kir temaşe weylo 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 Gundiyan kir temaşe dayê xerîbim dayê. Weylo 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 dayê xerîbim. Saeta te xweş be. Saeta te xweş. Teşekkür dikim. Fetîna bide min. Wey saeta te xweş be. Îro bi taybetî temaşevanê hêja. Mêvanê min Yusuf Akkir bû û her wiha bi tembûra xwe Nisreddîn bû, Nisreddîn Toksoy bû. Mala wan ava be. Min ji vê derê ji vî fam kir. Tiştekî ku meriv bixwaze, tiştekî ku meriv ji dil û can bixwaze, ti tiştek nikare li hemberê meriva bisekine. Sibê dîsa saet niha de me li gel hev dibin. Heya wê givînî xêr û xweşî be. Bi xatirê we. Mala te ava be. Eyvallah.